Ev dem û tevahî demên we xweş be, zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê em îro dîsa mêvanê mala we ne. Em ê îro jî nas bikin. Ka ta çi astê ev zarokê xweşik di wênexêziyê de zîrek in ka em bi hev re derbasî nav zaroka bibin. Roj baş. Hûn çawa ne? Baş. Ez jî bi dîtina we gelekî baş û kêfxweş im. Em destpêkê we nas bikin û em demeke geleke xweş bi hev re derbas bikin tamam? Em ê îro nas bikin ka hûn ta çi astê di wênexêziyê de zîrek in tamam? Di resim de. Tamam? Navê te çi ye? Hozan. Hozan, Hozan çiqat xweşik î, çend sal î? Heşt salî. Heşt salî. Tu diçî medresê ne Hozan? Tu refê çenda yî? Ê siya. Tu heşt salî û tu refê sisiya yî? Her bijî. Tu nuka bû ê sisiya ne? Tamam, tu zîrek bû, tu çi astê derketî dibistanê? Yekem? Şatir e di her du her du refê xwe de. Birayê te ye? Her bijî, tu birayê navê te çi ye? Zevîn. Zevîn, tu birayê Zevîn î. Tu zîrek î yan Zevîn? Ez. Tu ji Zevîn zîrektir î? Her bijî, tu şêr î şêr. Em vê xweşka din nas bikin, navê te çi ye? Teyûb. Teyûb tu çend sal î? 11. 11. Em vê xweşka din nas bikin, navê te çi ye? Rosêl. Çi? Rosêl. Rosêl, Rosêl hinekî dengê xwe hilde û bêje min ka tu çend sal î? Ez deh salî. Deh salî emr dirêj bê Rosêl. Em vê alî vê xweşka din nas bikin, navê te çi ye? Navê min Zevîn. Te niha got navê te Zevîn e. Zevîn, Hozan û Teyûba û Rosêl. Hûn di wênexêziyê de zîrek in? Hûn çi diresimînin? Xaniya. Em xaniya dirismînin. Em wek Babenewêl em zanibû birismînin. Erê. Û xaniya hedîqe, dara. Baxçeya, dara. Baxçeya zanî. Xwezayê giştî tu diresimînî. Her bijî Zevîn. Hozan tu çi diresimînî? Te got ez tu ji Zevîn zîrektir î, tu jê hatîtir î û şatirtir î. Ew veqa tu ji te diresimînî, tu çi diresimînî? Ez xaniya diresimînim, ez tiştê wilo diresimînim. Xaniya û tiştê wilo? Weke çi? Xaniya. Wek xaniya? Te ji xaniya zêdetir negot. Wek xaniya weke çi? Dara tu diresimînî? Çiyaya? Ewr û rokê? Avê, çem? Ev qat tişt tu diresimînî? Gelekî baş e. Teyûb tu çi diresimînî? Heywanat, ez heywanata diresimînim. Weke çi lawira? Wek pisîka, kûçik. Hozan, dengê pisîka çilo ye? Çilo ka dîsa çêke? Teyûb tu pisîka diresimînî, dengê pisîka çilo ye? Dengê wan nizanim. Tu niza çêkî? Kî dizane dengê pisîka çilo ye? Ez. Ka zevî. Rosîl ka çêka dengê pisîka çilo ye? Tu nizanî? Ez jî nizanim dengê pisîka çilo ye. Hozan, te destpêkê got bes dengê te kêm bû careke din bêje dengê pisîka çilo ye? Her bijî. Hûn ê niha pisîka biresmênin? Pisîkê çi reng? Rengê wa çilo ne? Ez nizanim pisîka biresmî. Teyûb dizane biresmîn ne? Lewn zer Rosîl te çi diresmînî? Ez ez nizanim dara biresmînim. Niza dara. Nexwe ez ez ê alîkariya te bikim. Çê dibe? Ez karim dara birismînim û ez wek dibekî ser birismînim. Kê dizane ser depê biresmîne? Ez zanim. Tebeşûr. Zevîn wê ji me re ser depê biresmîne. Tê çi ser depê biresmînî? Wek ez ez ê ev kevokekê. Belê. Kevok û dar. Kevok û dar. Hevala me Zevîn wê ji me re kevok û dar li ser depê biresmîne. Em ê niha Zevîn wê here ser depê ji me re kevok û dar biresmîne. Lê hûn ê çi biresmînin li vir? Ez ê xanî biresmînim. Tê xanî biresmînî û Evîn te got çi tê biresmînî? Pisîkê. Pisîk. Û Rosê? Xanî. Tu jî xanî biresmînî. Ez ji we re pelê spî bînim û renga bînim hûn jî dest bi wênexêziyê bikin. Tamam? Lê niha tiştek heye. Em binêrin ka kê ji beriya kê resmê xwe bi dawî bike. Ew zîrek e. Tamam? Tamam. Tamam. Di hûn dixwazin de destpêkê zevîn dest pê bike li ser depê biresmîne em lê binêrin yan jî hûn dest pê bikin? Destpêkê zevîn li ser depê. Tamam? Zevîn ev jî tebeşûr in rengin rengê şîn heye, kesk heye, zer heye û spî heye. Spî baştir e tamam ji bo xuya bike û ev jî reng in tu dikarî reng bikî tamam. Te gotê çi biresmînî? Dar û kevok. Dar û kevok ev jî jê dibe tamam? Tamam. Dest pê bike Zevîn em te binerin. Em hemî li Zevîn binerin. Kê din dikare alîkariya Zevîn bike li ser depê biresmîne? Heye Teyûb. Tu dizanî pisîkê ser depê biresmînî? Xanî. Em li ser depê nizanin. Ser mesela vê kêlekê em xanî biresmînin. Na ser pelkê biresmînin, ser pelkê biresmînin. Ev dara çi ye te resimandî Zevîn? Dara gula. Dara gula ye, gelekî baş e. Gulê te çi reng in? Lewnê zehrî. Lewnê pembe ne, rengê pembe ne ne? Ev jî kulîlk in, gul in. Tamam. Te got çi Tayyop? Te niha got çi? Nizam ser depê ez. Nizam ser depê. Ha ser pela. Ez ê Ser depê? Tamam. Te çi biresmînî? Xanî. Tamam. Bera zevîn bi dawî bike piştre Hozan jî dixwaze li ser depê xanî biresmîne. Hozan tu dixwazî dest pê bikî niha? Tamam. Hozan li vî alî wê xanî biresmîne û li aliyê din hevala me Zevîn wê dar biresmîne. Tamam. Hozan dest pê bike li vir xanî biresmîne. Gelekî baş e her bijî Hozan. Hozan xanî ji me re diresimîn. Hozan tê bikî çi reng xanî xwe? Şîn heye û kesk heye û pembe heye. Ew çi ne zevîn? Kevokên li ser darê ne. Her bijî. Kevokê te çi reng in? Şîn. Kevokê şîn in li ser dara gula sikinîne. Ev xaniyê biçûk e. Nexwe ew çi ye? Bîr. Çi? Bîr. Bîr. Bîra avê ye. Bîra ava vê malê ye. He. Bîra vê malê ye. He. Avê ji xwe re jî derdixin. Tamam. Kulîlka jî tu neresmî li dûra xanî xwezayê. Tu dizanî kulîlka bi resmê? Ha li vêr, li vêr, dara, kulîlka. Ê te bi dawî bû. Her bijî dest sax bên. Wêneyekî gelekî xweş e, resmekî gelekî xweşik e. Hîna hozan bi dawî nekiriye hozan kulîlka li derdora malê çêdike. Ev giya ye? Tamam. Te bi dawî kir? Çê dest te re bim alîkar. Ev giyayê ne? Li vir destê te te ev jê bir. Ber ku destê te ket ser tamam. Tamam. Te bi dawî kir? Dest sax bên zarokên me xweşik û hêja ev jî kî resimandiye ji me re? Hozan û Zevîn. Zevîn te çi resimandiye? Dar û kevok. Dar, kevok, ev çi ye? Dib. Dib e. Binê darê ji xwe re rûniştiye ne? Hozan te çi resimand ji me re? Ka tu jî bêje ji zaroka re? Xanî. Xanî ev çi ye? Şînkayî. Şînkayî ye û kulîlkên û ev çi ye? Bîr. Bîr e, bîra avê ye. E ava vê malê ye. Ne? Her bijî destê we sax bên. Gelekî xweşik bûn. Niha jî hevalê me êdin kî li vir maye resim berdewam bike li ser pela? Teyûb û Rosêl. Teyûb û Rosêl jî hûn ê dest pê bikin lê em binerin ka kî ji beriya kî wê bidawî bike. Tamam? Yek, do, sê. Bi şîn, bi ev rengê din. Lê xaniyekê çêkî, bi şîn dikarî çêkî yan jî bi qehwe ev reng. Rûsil te got xaniye. Evîn tê çi, Teyûb tê çi bi resmî? Pisîk. Pisîk. Em binerin kê ji beriya kê bi dawî bike. Kê ji beriya kê bi dawî bike ew ê herî zîrek e tamam. Gelo Hozan Teyûpê bi dawî bike yan jî Rosêl? Kê bi ser bikeve? Kî jê hatiye? Rosêl. Rosêl. Wê bi ser bikeve wê wê zû çêk û ev ê ya wê xweşik çêke. Erê kam binerin kê ji beriya kê wê bi dawî bike. Li vir Evîn Teyûb a xwe bi dawî kir. Ez jî bi resmî. Tu jî dixwaze bi resmî. Tê çi te çima ji destpêkê de negot? Tê kîjan resmê bi resmî? Xanî. Te xanî li wir resmand. Dîsa xanî bi resmî ne tamam. Na na. Tê çi çêkî? Rûsil te bi dawî kir? Em sikarin kûçik bi resmî. İşte. Kûçikê mezin. Bilkekî tenê bike. Li gor serê wê resmand. İşte. Kolonê qehwe. Tayûb te bi dawî kir Tayûb? Hozan tu were vir cihê Tayûb Tayûb bi dawî kiriye tu were vir bila Hozan were vir ji bo ku biresmîne tamam. Eywa li vir tu li cem be te bi dawî kiriye bere Hozan jî li wir biresmîne. Hûn dizanin bistirên? Em zanin. Hozan hozan bistire û biresmîne bi hev re. Em zanin stranê Şamê bêjin. Weke çi? Kaberan ha hozan dest pê kir. Hozanê bi biresmîne û bistire. Tu zanî bi hev re. Him biresmîne him bistirê. Ê tamam. Resim xilas ke piştre ji me re bistirê. Hinekî bi lez hinekî leza xwe bikin ji bo ku em bi dawî bikin hozan ji me re bistirê ji beriya xeleka me bi dawî bibe tamam. Teyûb zîreke Teyûb ji beriya her kesî a xwe bi dawî kir. Pisîka Teyûb jî gelekî xweşik e. Rûsîl te bi dawî kir Rûsîl dem nema gelek dem nema em ez û Teyûb bi hev re bihejmêrin. Tamam tamam bi dawî bikin. Ta bîstê deka hûn ê bi dawî bikin yan na tamam? Yek Du. Du Sê. Çar. Pênc. Li vir Rûsîl bi dawî kir. Rûsîl jî bi dawî kir. Kî ma li vir? Hozan û Zevîn. Hozan û Zevîn gelek ji we re maye? Na em gelek nemaye. Tamam. Belê zarokên xweşik û hêja ev jî wêneyê Rûsîl e. Rûsîl te çi ji me re resimandiye? Mal. Mal e. Gul. Ev gul e, ev çi ye? Şibake. Şibake ye. Ev jî resma Rûsîl e. Destê te sax bên, gelekî xweşik e. Û ev jî ya Teyûb e. Teyûb jî ji me re çi resimandiye? Pisîk resimandiye. Destê te sax bên. Pisîka te çi reng e? Qehwe. Rengê qehwe ye. Dest sax bên. Ya te jî gelekî xweşik e. Zevîn û Hozan we bi dawî kir? Sax bên. Tamam mişkile nîne. Ji xwe Hozan û Zevîn destpêkê ji me re ser depê jî resimandin. Li vir ev jî a Zevîn e. Zevîn te çi ji me re resimandiye? Kûçik. Kûçik û ev çi ye? Giya şînatî ne. Şînkayî ye û kûçik e. Tamam dest sax bên ê te jî gelekî xweşik e. Hozan te bi dawî kir Hozan? Hozan ev çi ye tu diresimînî? Çûk. Çûk e. Tamam bi dawî bû? Tamam. Ev jî a Hozan e. Hozan te çi resimandiye? Xaniyê û çûk. Xanî ye û ev çi ye? Çûk. Destê te sax bên a te jî gelekî xweşik e. Niha Hozan got ez ji we re bistirêm. Hozan tê çi stranê ji me re bêjî? Hê? Ya kevokê. Ya kevokê? Ka bêje dest pê bike. Hinekî dengê xwe hilda û ji me re stranê bêje. Tamam? Dest pê bike. Kevokê van te nakim tirsim rokê bifire ez ê dinyê xerakim gotî destê min ere çi navî zivan kim û ez mam heyrî bi te re navê gula li te nakim ji gula xwe eşktir e. Wey dest sax bê gelekî xweş bû. Kê din wê stranê bêje ji me re? Zevîn dengê te xweş bû. Rosêl te çi stranê bêje Rosêl? Gelek stran hez kirine bes. Ka yekî bêje ji me re. Bi hev re yekî stranekê bi hev re bêjin. Hozan yek din bêje. Nexwe. Teyûb tê. Tamam. Yek, du, du, sê, dest pê bikin. Yelêl yel eyn min badik umr mehwêna Amor yel eyn têtînî bi nazir tizwêna Yelêl yel eyn badik umr mehwêna Amor yel eyn yêtînî bi nazir tizwêna Elhon عيونك تروي العيونا من اليوم قلبي عدياك بلال وراد وحليه بشعلهون يا ليل يا العين من بعدك عمر ما هوينا عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة يا ليل يا العين بعدك عمر ما هوينا عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة Wey dest sax bên gelekî xweş bû. Rûsîl te got kîjanê dizanî? Ka bêje tu jî. Dengê xwe hinekî hilde û dest pê bike. Ji destpêkê ve. يا جميل الروح يا منفذ يا سر الخدين. لو تارك بشوفك أنا من وش خدلك عين. ما تغلى روحي أبا سوانك أحلى العين. يا حضن وشعب وبلا إيه أنا صبرة صبرة صبرة. لروحي وربي على صبرة. كلي حزن على جي خسرة يا قلبي ثبات. أنا صبرة صبرة صبرة. لروحي وربي على صبرة. كلي حزن على جي خسرة يا قلبي ثبات. لعيونك هم قاتل وانت عيونك تقتلني. لأبو العداوة أنا عيون تقبرني. لعيونك هم قاتل وانت عيونك تقتلني. لأبو العداوة أنا عيون تقبرني. لو تناصر لي كمان لو تناصر لي كمان تناصر بعدك مان بالله بالله بس ضلي نار. Wey dest sax bin gelekî xweş bû. Stranê we em niha lîstokekî bi hev re bilîzin û em xeleka xwe bi dawî bikin tamam? Em vê lîstokê wek pêşbirkê em binerin tamam ka kî ji beriya kî wê vegerîne cihê we tamam? Hozan û Teyûb destpêkê werin. Hozan ev a te ye tamam? Û Teyûb ev jî ya te ye tamam? Tamam. Hozan tu were viyalî? Were viyalî viyalî? Tamam. Were viyalî vir vir. Hozan were viyalî? Tamam. Yek, du, do, sisê dest pê bikin. Ya mezin têxê. Ya mezin ya mezin dest pê ke ya mezin dest pê ke ev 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 ya mezin nuka ê piçûk. Teyûb bi dawî kir Teyûb gelek nema deh hozan dê dê dê. Her bijî li vir Teyûb bi dawî kir kî bi ser ket? Teyûb. Çapkekî ji Teyûb re. Li vir hozan jî bi dawî kir çepkekî ji hozan re jî bidin. Bes hozan çima ev hatiye vir? Gereke ev bane ka ew bane. Kes kes diniyê. Gam nake mişkile nîne. Tamam çepkekî ji hozan re jî bidin. Li vir kîma cem e Rosêl û Zevîn. Werin hûn jî. Tamam. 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 Yek. Ez bêjim sisê hûn ê dest pê bikin. Tamam. Yek. Di do sisê. Vaye. Li vir her du jî bi hev re da bi dawî kirin. Ka çepkekî ji wan re bidin. Destê we sax bin. Xweş bû. Temam. Belê niha li vir em gihiştin dawiya xeleka xwe ji beriya ku em bi dawî bikin û ji we re xelat jî anîne. Temam. Ev jî xelatê zarokê xweşik in. Ev a Teyûb e û ev jî ya Hozan e û ev jî ya Rosî û ev jî ya Zevîn e. Belê zarokên me yê xweşik û hêja li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe kam bi hev re silav ji zaroka re bidin.